Ji xwe yanî bi nisbet Yekîtiya Netewî gelekî dereng e. Ev mubaderat ya hatine yanî bi rastî beriya wê jî mubaderat nehatine kirin û pêwîst bû beriya niha yanî bi sala gerek tevgera siyasî kurdî karîba bi hevdû re bi tevayî projekê siyasî ava bikira. Lê mixabin yanî gelek muhawelat bûn di hundirê wan muhawelat de hevgihîştinek çêbû. Lê ew hevgihîştinê hanê li ser erdê nikarîbûn cîbicî bivana û di bîra me de yê Hewlêr yek, Hewlêr dido, Duhok, hinek îtîfaqat, tewafqat çêbûn, hinek rêkeftin çêbûn lê ew rêkeftinê hanê li ser erdê cîbicî nebûn. Lê car di jî ez dibêjim ino ge mere dereng bê çêtir e mere bi carekê neyê yanî mubaderatên demê tabiyê jî hatin kirin. Kenekê mubadera kir, mixabin ew mubadera han jî cî negirt li ser erdê. Komek ji roşenbîrê Kurd Rojavayê Kurdistan de ewan jî mubadera kir û hemû alî dîtin û hineka erê kir û hineka na kir û hineka bersiv neda, car di wê jî cî nedî. Lê a herî berbiçav yanî di nav van mubaderata de mubadera berêz Mezlûm Ebdî bi rastî mubaderak giring bû û ehemîyetek mezin jî stend. Li ser mistewa kurdî û kurdistanî bi tevayî û têkilî û elaqat bi hemû hêzê kurdî re danîn, bi hemû partiyê kurdî re û her yak re nerînî wî xwest ka dibê çi di cayê vê mubadelê de û hevdîtina kurdistanî jî çêbûn navbêna berêz Mezlûm Ebdê û hinek hêzê kurdistanî yanî hinek şexsiyatê kurdistanî bikaribin hevdanekê çêkin li dora vê mubadera hanê û ew nakokî û xîlafatê di hundirê herekê de, tevgera siyasî de karibin di demek taybet de wek ana tecawuza wê bikin û çareserîkê jê re bivînin. Lê mixabin yanî heta niha ew ew mubadere yanî cihê xwe xweşik negirtiye. Ji bilî mubaderatê ji hêzê navnetewî jî hatin kirin. Mubadera Fransî hebû, Amerîkan vê sedsaliyê derbas bûn ser xetê û karibin di tevayê de di nav hereka siyasî kurdî tişkî ava bikin. Lê heta niha li ser erdê tiştek nehatî avakirin. Di bin hinek hicet û muberrat de hinek alî diqedimînin, bi rastî ew hicet û muberrat heyhanê waqiyan isqat bûne, şikestine, bêehemiyet in. Yanî em bêjin in wela ê me heft heşt girtî ye me hene bera girtî me bên berdan. Yanî heger ew girtî hebin tevik rêveberiya xweser dibêje girtî li cem me tune ne. Heger ew girtî jî hebin ji bo heft heşt girtiyan me re meşrûekî giring, meşrûekî netewî gi îro pêwîstiya miletê Kurd û tevaya Kurdistanê pê heye me re wê li erdê naxwe bin pê nake. Û ev mesailê wilo yanî çiqa di bîra yekî de hebe no xwestek ni wî hene, telebat ni wî hene, ewana li ser mêzê, li ser tawlê tên çareserkirin. Kafî yek no hereka kurdî karibe di dema ku kana de li hevdu rûnê, di hundirê wê rûniştinê de çi mesailê hene her yek kare tiştê xwe bêje û di xîlalê wê re jî îmkaniya çareseriyê heye. Le'no beriya niha jî yanî dixwazim wek nemûne bêjim di Kurdistana Iraqê de şerekî navxwe hebû. Di fetra tis'înata de ew şerê hanê bi rastî demarek çêkir di Kurdistanê de, bi hezara dehaya çûn ji viyalî ji viyalî. Ê taliyek karîbûn tecawuza wê xîlafê bikirana û tecawuza wê xwînê bikirana û her du aliya Kurdistanî Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan mesel bi serokê xwe Mam Celal, Berêz Mesûd, Karîbûn destê xwe bidana hevdu û bi hevdu re wek dibê meşrûek bimeşandana û di xîlalê wê re avakirina Iraqekî federal û îqlîmekî Kurdistanî hat avakirin. Tiştê ji partiyên siyasî ana tê xwendin, tê xwestin divê xwedî îrade bin û divê fêm bikin ji în taybetmendiya Rojavayê Kurdistan em berpirsiyar in di ber di hundirê dîrokê di tarîxê de wextê berpirsiyarî em in Divê em bi hevdu re bimeşin di tîcahê û karibin projekê xwe ava bikin û tecawiza van mesail û ev nakokiyê di nav xwe de em bikin, ne ew nakokiyê mezin in, wek nemûne jî min anî, yanî xelkê bi hezara ji hevdu kuştin lê karîbûn di roja lazim destê xwe bidana hevdu, ê me kuştin di nav tevgera siyasî kurdî di rojavayê Kurdistan de çê nebûye, heger çar gotin li vir kêm in li vir zêde ne, sîraek siyasî ye, ew sîraa siyasî ekîd nuqatê hevbeş. Xalê mişterek di nav me de ne. Eleqel gava ewil em bavêjin di hundirê wan xalê mişterek de em miletek in, jiyana me li ser xaka me ye. Ji bo Sûriya em çi dixwazin? Sûriyak demokrat, Sûriyak piralî, Sûriyak ne navendî. Em ji bo miletê Kurd çareseriyek demokratî, ji bo pêkhatê bi me re jiyan dikin, ji bo wan jî çareseriyek demokratî ji pirsgirêkê wan re û em bi hevdu re karibin Sûriyak demokratî, pir alî, ne navendî ava bikin û mafê miletê Kurd û mukewinatî dî di hundirê wê de temîn bikin.